Va rêyek li pêşiya te ye. Rêk dirêj li pêşiya te ye. Va li vê derê darek şîn heye. Darek şîn û gelekî xweşik ev dara ya. Va li vê derkê masî derketiye. Va li vê derê xuya yê rizqê me wê fire be. Rizqekî mezin wê ji me bê înşallah. Fincana te gelekî xweşik e. Xwedê ji te razî te ji van tiştik miştikê wilo biqerin. Va rêk pêşiya te yî, va masîk di fincana te de yî, va darik derketî ji te re. Ya bes e te ji van tiştik miştikê wilo biqerin. Xwedê ji te razî. Ew ma dinya xerab bû em wensa xwe tînin. Min ji kêr fincan vekirin gotinê min rast derdikevin. Ev 20 salê te tu li cem min e. Herro tu fincana qehwe ji me re vedikê tu dibê malê me yê çê bibê. Ti milyonê me bi dû vê qehwê çê nebû. Ka layê te li ku ye ana? Ji roja te ew keçika jê xwestî ahlê wê nedanê, ketî hundir û derî xwe girtî lê zinema derdikevin. Ya te ji van gotin motinê vala biqer. Her barekê vera bê piçkî li civatê rûnê eyb e jê re eyb e. Wa Nesrîne sor gul vebûn tu bi tenê wilo ma. Buhar hat û kanî derbûn ti zermaye ji ser. Mişo, layê min, ma tu ma di hundir de, rab ser xwe, her cem hevalê xwe, ji xwe re biger, ma tu ma di vî hundirî diqey. Yadê heta heta ez li gulîskê nexme û we destê li siniyê de ez ji vê xurfê dernakevim. Belkî ez bi we bimirim û ji min xilas bibim. Ê layê min bavê te deh derba ew xwest. Ê nadin me ma me çilo bikin layê min. Ew nadin me. Ê ma ma çima yadê ma ma çima nabine. Ez nexweş kim qey. Sê ribê va we keçika hemû jî ê min dikevin gî xweş kim. Ê layê min ne sûcê me yê em dixwazin nadin me ma me çilo bikin layê min. Em qîza pê te ji te re bixwazin tu dibê çi? Kî xwe kî ji yadê? Etiya. Eto ya li mira lingê wê 47 a û her we we destekê wê na hev qas a. Walla ev ji min kêm bû. Tu we tiştek ji min ne kêm bû ji etiya wê min we min çik pê ve. Na yadê na wê navê. Ê layê min bira tu ji vî halî de bû hew. Ez ê wilo bim. Heyra, layê te dibê ji hundir dernakevim. Heta hûn li sokê ji min nexwe ji hundir dernakevim. Baş e ez kêmî min şo Mehmet. Ka helî. Herê. Mişo, rab jî hundirî derkev. Tu dernekeve ez te xim ha. Rab. Yabo, ez ji vê xurfê dernakevim heta wet Nisrînê ji min nexwaze. Tu mişkilê vê alemê hemikî hel dikê, tu nikarê bavê we Nisrot qaneh kê nû nû keça xwe bidê min. Kuro deh cara min çûyî xwestî ma ez herim destê wî maçî kin. Wela yabo tu destî maç dikê, tu lingî min we maç dikê mişkila te ye, ez we Nisrot dixwazim. Tu fî, tu fedî nakê, tu wilo qedir ji bavê xwe re digirê. Deh cara me çû Nisrînê xwest. Dibe zimanê wî dieliqê em keçika xwe nadin. Ê dirê heyr pêşê ya te. Ya tê Nisrînê xwazê û ya tê Nisrînê xwazê. Yanî tê xwazê tê xwazê. Ya ya kûçik tu axa bi ser a min dixînê ne? He? Reb, reb derkeve yala de. Reb, reb, yala de. De, yala. Hatin vir şeş xort vê dê bûn. Erê. Dît yek hata min. He. Ku xal ka çixarekî. Ku ser çava di çixare jî. Şebabê dî halo meyzan xeyo bakêt mire dagirtiya. Ku xal ka bakêt sax bide me. Şebab nizane skera tê me hîzamê reş betoliyê cumhuriyê em standiya. He. Min got hera ez nadime te. Eywa. Got na tê dê ne ser kêfa xwe. Eywa ya te çi kir? Min dibêje got min çi kir? Hat xeyo. Hat hücum kir min destê xwe dagirt halo xeyo min biksek li deviyê da min hişt xwîn ji devî bavêje ay. Û ya dî ji vir hat min biksek halo avêtiyê da. Ya ne mişwa? Wala mişo bi xwe yî. Ka bi Tu nas nake ma. Bis ka bi herin. Ji pişt wî ve em wî tirsînin. Kam her. Kam her. Wê ecêbê çiqa me kiriye babo çi bela te ye? Wala xwe veka ev dinya ber û çawa çavê min reş bû ha. Wala xwe veka. Allah xuya kiş me tamam. Rabe rabe. Para min were reş. Çi bela te ye ya? Erê bira kan ha bêje muşkilata çi ye? Axî tu kes nikare muşkila min helkî ebed. Allahu Ekber. Bêje birayê xwe belkî ez alîkariya te bikim. Xwedê canot nikare hel bike. Yanî ez çim Nisrînê dixwazim bavê na nadê min û we ji ber ku zimanê min dieliqê. Ma qey ji wê Nisrînê pê ve nîne, ma ez sed Nisrînê maçî destê te dikim. Ka de here lo sed Nisrîn. Te bi heyata xwe de hejekirê jî nedîtiye lo. Xeyo muşkilata li cem min e. Baş e. Ez di bextê te de me. Xeyo wê rojê ciya min ji xalka min re digot. Yekî heye navî Seyda Remezan. Ev Seyda Remezan şixulî wî ne nivişte çê dike. Ciya min çû cemê niviştek ji bavê min re çê kir bavê min bû wek hûstîlkî tilha wê de. Here here were were. Ka here lo roja roj di bavê te cata tirsê. Ka de here lo wala bavê min ji roja roj de şêr e. Bes piştî vê niviştikê cihê re jê kir bo here here were were. Ma keça bûka cîrana me mana ew jî zarok neteanî. Heta çû cem vî Seydayê niviştek jê re çê kir û niha zarokê wî çêbûne. Hinek hene pênc sala zarokan nayînin sirûsê Xwedê Teala didê Xwedê Teala didê we. Xeyo ma wê çi xisirê? Bila mire were. Mire were xeyo ma tê çi xisirê? Tiştekî naxisirê. An ê çêbe an çê nabe. Soz heke ev muşkila min hel bû ser we destê wîna bi xelata te li wir cem e. İnşallah wê zabitê. Xwedê heta devê te jî wê zabitê. De here. Meş. Meş meş. Ez ez niha عنوان dima te bile ciya xwe jî tu ciya xwe her bavre. Bila. Ya mişo heqê nanê te tertine. Tê herê pere perê tiştê bi tere tê herê ser vî seydayî bidê bi derewa tije camê ra pir in. Ser koro ser xatirê Nisrînê. Ne koro koro ne bes para. Ya de mana heqa vaj bavê xwe re xwe gotiban em bi we berîn çûbana. Bilayê min em ji bavê te re nabêjin. Bavê te çi miştê wê kêfa ji jêr nayê. Ne kêfa te yani. السلام عليكم السلام موعد كماية بسيدة وانا وزارة ناوي چی؟ محمد حميد بس عرام باقنا من الشغل ذكرم كسر دورا خوني حد دورا تبي یادێ ئەز بەری تا ئاز خۆ ڕونشتمە دۆرا من بەریەتەیا. Erê layê me bi hevdûr hatin me bi hevdûr derbas bin. Seydayek hatî navî Mihemed Hemîdê, marûf bi Mîşo. Xweş deme bîne. Mihemed Hemîd Marûf bi Mîşo. Hemîd kîjan ji baye? Ha. Hava. Hava. Eywa. Di hera hema pêhnikî we derbas ke. Baş. Kerem ke dora xwe. Kerem ke. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Hûn xêr hatin. Te Mihemed Hemîdî. Alem te nas dikin bi mişo. Mewalîdê te heyva Sibatê sala 1999 de çêbûye. Te heta sefê şeşa xwendiye. Tu di metamê de dişuxilî. Hevalê te Cano ye. Seyfedîn bavê Sozdar e. Sekvan Hermêsî ye. Di ferîqê Berşelona şecînî. Ez ê dayim ewel car hevdû bînim û tu va qawe tişta wet nas dike ser min. Bro ez zanim bê tu hevalê kîjan hizbî yî. Ez bextê te de me asê davêna nebêjim. Bextê te de me. De ka bêje me çi ji te re lazim e. A seydayê ez hecekê wela vê Nisrînê ye. Ev pênc sal e ez wênan heja dûr. Her cara em çin wêna dixwazin bavê wêna û nadê me. Ê çima nadê te bavê wê? Bavê wê dibêje zimanî dieliqê em nadê me. Vêca di bextê te de me seyda em hatine cem te belkî tu mişkila min ji min hel kî. Ka were vir de. Devê xwe veke. Zimanê xwe hilde. Were vir de were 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 were. Vegere cihê xwe. Heme tiştek te ve nîne. Te got tiştê heyî hineka devgirêdanek ji te re çêkiriye. Pê Xwedê mala we xirab pê ev derg renga çêkirî Xwedê mala we xirab kir. Hiş be, hiş be. Û vê devgirêdanê hiştiye ku ev tişt heyata te de çêbike. Û di herê kê bixwazê her û her nade te. Heta ev devgirêdan nebe dike. Ê kam bextê te de mirêkê din ber me. Hemed. Belê Seydayê. Îşev piştî saet deh. Ne berî deh bi tena xwe kesî bi xwe re nebê ha. Tê derkevê devê deriyê hewşê li ber dîwarê malê. Ew devgirêdana ku ez dibêjime te li wir veşartine. Te bo kê devgirêdayî ber kirî dev deriyê hewşê? Hiş be. Ne çê dibe ji te re bêjim û ne tu ji min pirsî û ev ne şixulê te ye. Hemed, weke ez ji te re bêjim. Te ew girêdan, devgirêdan li wir dît. Tê di cihê wê de meyzê niha kes nebînî. Hemed ne tu bixwî û ne tu vekî û ne kes bibînî di cihê wê de. Tê şewitênê, tê agir pêxê û tê erxê pê dakî û tê vegerê mala xwe. Ê ma îro hil bibe? Na, na hil nabê. Dermanek jî heye, ez ê dimê de. Rojê kevçîkî ji wî dermanî vexwe înşaellah wê hel bî. Çi ye ew dermana Seydayê Mehmûd? Ez ê niha dermanê te ji te re bêjim. Dermanê te miwek ji tiriya kerekî mê. Erê. Û lingê kulehekî. Û zimanê beqekî. Û û libek zeytûn. Libek zeytûn. Seydayê min ez va qas tişta ez ji ku derê bêrim? Wa zehmet e ji min re wela. Yanî tu nikarî bênî? Na bi Xwedê seyda zehmet e. Ez ê alîkariya te kirim. Bi xwezî wela. Tê derkevê cem vî camêrê hêl derve. Erê. Tê bêjî yê deka xelta li elbûmê. Tiştê ku data baş e. Tê miwekî ji kê ji lingê bavî wîna tê jê kê avê jê ne û tê xê beroşek av de tê qenc kelênê û tê reşek xwê jî lê kê û her êvar tê rajî kevçîkî xwarinê kevçîkî xwarinê berî ku razê tê diyê de înşaellah wê baş bibê û nê di'a ji min re kir. Seydayê bi soz heke zimanê min çêbû ez ê ti ezmên me daweta xwe. Ez naçime daweta. Ez naçime daweta. Kêfa min ji daweta re nayê, ez naxwazim herime daweta bi rastî. Wilo ez Tamam Seydayê tamam tamam. Bi ser çava hatin, Bi xatirê te Seydayê hatin. Ra Xwedê bare bê. Bes ka ew wexelta wela la bide min. Ez ê wan nealiqe. Ah. Seyda daxwazî min te heye. Kirin te. Xwedê eftirak heye bavî gelekî bi a min hake ez bê çi bi a min hake û serî gelekî eşk bûyî. Mema belkî tu ji min tişkî çêke kema piçikî bi a min. Tişta fêm kir. Hema du roje dî sê roje dî. Tê qetek ji fanêrî bînin ji min re. Û înşallah zêhn bê weke nikulîskê bikevê dilhevê. Xwedê bixêr. Ser çavan. Merhaba saat xweş. Ser çava. Ser. Keremka. Esma. Na na kes çıkma. İş halas. Neyse. Ê niha vêna tê avêjî hewşa mala xelaqo. Bigire. Û evna tê xê koska mala Fehîma da. Kuro cîranê wana kê ew pîreka vê sibê hatî cem me. Got ez dixwazim ew mêrê xwe bibine weke dîk û mirîşk û heke rojekê ev jî hate cem me ev Fehîma ez bêjim li wat koska mirîşka te ye. Ev nakê ew rehmetiya Hekmiya te nas kir? Tê çê ber kêlê wê nakê, tê vêna xê ber kêlê wê de. Ji ber vê sibê ev bûka wê hat, min gotê ku hinka devgirêdar ji te re çê kirine û di ber serê xeswa te de ye. Û evên ha ku derketî Mihemed. Ha Mihemed Hemîd. Tê vênakî jî bê ber dîwarê way malê. Tê li wir veşêrê û tê vegerê. Û ev hemû jî dê îşev berî saet deh wa xilas kê ha. Te hez kir? Bixêr. Bixêr. Xwedê te re bî. Yallah. Mişo layê min. Aa de. Ev layê min. Xwem dermanê te anî. Te tiştek ji wî re kirî hadê? Na layê min. Tiştek kiştiya hezin. Layê min dizane tê rojê kevçîkî vexwe. Û kenzê xwe xwe niya sar e. Bila hadê. Rojê kevçîkî û serheymekî. Hevkî vexwe. Em ê siba sibê rabin em bilbilin. Oy. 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 Yadê zikê min çû. Yadê. Oh. Ay yadê. Yadê. Ay yadê zikê min çû. Selam aleykum. Selam aleykum. Çawan halê we? Nexweşê me çilo îro? Xwedê elhamdulillah çav baş e, Xwedê ji te razî bê. Na na elhamdulillah. Baş. Gelekî baş. Doktor çi bela wî? Xwedê bira ev jehrîkê ket, jehrîk girkê qewîn ketibû. Xuya tişkî xerîb xwariye. Bes elhamdulillah me meîda wî na şûşt, em pê gihan û tu ji min re bike we çi dayî? Çi xwar xwarî? We çi xwaribû leyim? Ya bo nizanim. Zor çi xwar. Çi xwaribû Camişo? Ê wala tiştê me xwar wî jî xwar. Mişo layê min ne jî dermanî bû. Belkî ya dê nizanim. Dermanê çi? Me çû derman çêkir ba Seydayê Remezan. Me got ji bo zimanê wî vebê belkî ehlê Nisrînê biwafiqînin û wê bidinê. Ya Xwedê mala te xera bike, kirî te ev lawik bikuşta. Remezan kî ye? Ka ji min re bêje ez ê herim giliyê wî bikim. Mala wî li ku ye? Tu wî nas nake mala wî li tariya gund e. Ya Remo, xwe kirî şêx, devgirêdana çê dike, dermana çê dike, mala alemê xera dike. Ev Remezan kî ye? Remezan, ez û wî Şamê bevdûr in, di qehwê dişuxulîn. Erê. Remo însankî pîs e, ne ti zilam bû, dizek bû. Dexla malmê min vekir pere jê dizîn. Malmê min berdayê îro hatî xwe li ser serê me kirî şêx. Ax ax hûn pîrek çiqa hûn karin bidin dû tiştikê vala. Ê ma ez ku zanim min got belkî mişkila layê min hil be. Xwedê ji te razî ev însanik nesab in nesab. Zani xwam ev mesela nivişta û devgirêdana ev giş derew in. Giş nesb û ihtiyal e. Bera îmana we ti carî van tişta neyê. Mişkila layê te ti carî ti carî mişkila layê we van tişta ti carî hil nabe. Bi ilm hil dibe, dektoriyê hil dibe. Dûr layê me. Yanî dinya qismê û nesîb e. Divê tu bi nesîbê xwe qayîl bê. Divê tu bi rizqê xwe qayîl bê. Yanî ev ketkaya nebû nesîbê te nedawiya dinyayê. Qedera te ev e. Tu heyata xwe dixî xeterê, welleh ne wek te yê. Yanî ahlê te çûn ew keçê xwestin nebû nesîbê te. Nebû nesîbê te. Yanî belkî salihê te re be. Di Qur'ana pîroz de hatî dibê esa en tekrahu şey'en fehuwe xeyrun lekum we esa en tuhibbu şey'en fehuwe şerrun lekum. Ge ev keçikaya nesîbê te bê wê bigihê te û ge ne nesîbê te bê dinya jî xera bibê nabin nesîbê te. Lawkê min bi nesîbê xwe qayîl be û îmana te bera bi Xwedê qewî be. Yanî keçikin henin Xwedê ne li mezarê dipirsin ne in wela devê vîna dieliqê ya avaya seqetê li dilê însê dinere. Tim îtîmada xwe bera ser Xwedê û bi Xwedê çênekê kes çênake. Baş e lawkê min? Baş e. Ya dê ew wê eto qîma xwe mênê. Ma çima layê me yek ji te çêtir bike ve qîma xwe bi te bîne. Yabo, we dirê li pêş hata. Ya tê ji min eto xwazê û ya tê ji min eto xwazê û ya ey tê xwazê ya ey tê xwazê.